Lûtkeya xewnê. Helbesta min li ezmên mîna firindeyekî difire li ser zemîna sêwirê mîna kaniyekê diçe. Di gewdeya te de mîna xwîna kelî diherike. Evîna min pepûkiya hişê te diguhêre. Dema xwe ji windabûnê, bêhişbûn û dînîtiyê te re ditewîne. Evîna te azadiya min e, di xwînê min de agir e. Evîn mîna awazekî aram li ser memikên te dimeşe. Giyanê min ji nêzik û dûr ve xwe tevlî te dike. Xwe ji lawazbûnê re netewîne, bibe perestgehek da ku evîndar serdana wê bikin ku bi hêsran dilsoziya xwe, nalînên xwe tê de binivîsin. Bi aramî tê de bijîn. Macên min, dilçûyîna min bibe dîna min. Li ser evînî, li ser evîn û dînîtiya me metirsîdar nebe. Nebe dîla metirsiyan. Evîna me. Dihêle em hebûna xwe bijîn. Mîna perwînan bibin. Ber jiyanê ve romaneke helbestî bin. Efsaneya min î. Awaza helbesta min î. Sirûd û çemê zaroktiya min î. Çavên te evîna qerenfîlê ye ji çivîkan re, du ewr û roka zêrîn in, gulîstanek li ser laşê xunavê dixuşe. Gulîstan bi matmayîbûn di baqê de diherike. Çavên te rengê giravekî deryayî ye. De germbûnê bide demsala zivistanê. Seqemê ji ser rake bila têr germbûn bibe. Ji ber ku ti carî rastî nazikbûnê nehatiye. Nalînê bide zivistanê. Xemgîniya wî binivîse. Avdara wî pêxîne. Nîsana wî dilşad bike. Çendîn gazinda xemên xwe ji min re dikir, dînîtiyê bide havînê, çendîn bêdengiya xwe dikir sirûd, berf û bararan, berf û baranan bidê. Ji ber havîn ji şewatên sermê hez dike. Yarê di dema payîzê de bar neke. Dara payîzê bi tenê nehêle. Çendîn nalîna xwe ji bê re ragihand. Çendîn hevdîtina bendewar di xewna xwe didît. Hîna wekî me xewnê dibîne. Hîna dirûniya çavên me de ye. Dedîm bibe yarê. Dînîtî ji me hez dike û bi zanebûn êrîşî me dike. Me bi rê ve bibe. Li ser çiyan em ê mala evîna xwe ava bikin. Li ser bilindiyekê wê xewnin me bibişkivin. Êşa kûçkirina te ji cîhana min dikişînim. Dûrbûna te, dilsariya te di cîhana xwe de dikişînim. Ez balkona xemê me, birîna vedengê me, şînbûna asoyê me, germbûna dûmahiyê me. Di baxê gulxanên dûr de leylaneke dil piçûk im. Di dilê min de asîmana bedew xwe bi cih dike. Ji ber ku ez evîndarê te me, berbang bi ber êvarê re zewicî. Tiliyên sibê bi porê gulan va dileyzinin, pezên hêviyê diçêrînin. Meznahî xwe ji bend û baskên rûmetê rizgar dike. Aşîtî jî di ferhengên cengê de windayî ye. Pirtûk jî ji ber peykerên serokan dimirin. Leşger dimirin û nemir dibin li ser bextê pêxember û meleyan. Xemên kedî har dibin. Birînên bêbav hov dibin. Tilîliyên dayîkan serkeftinan daner dikin. Keriyên gêj li dûxa hezarên keriyan bilmez dihêlin. Da ku tenê berdaholan bang bidin. Nifşên nû ji welêt baz didin. Û nifşin ku bên di malzarokên Narvînê de xwe sîdar dikin, stûxarî bûye dibistan. Ber bê dergehên sewêlek bê nan û av rojên xwe diqedînin. Bi werîsên çol û çiyan va xwe girê didin. Bi alîgirên jiyanê re dibim yek, ji nifşê ku werê re dibêjim, We pîroz dikim, maç dikim, ey nifşê me yên bedew û serrê, ji tenaziya we hez dikim, ji me re ye. Ji me re ye redkirina we, ey xazîno, ji me re ye sedşerm û heyf, ji me re ye feleka binkeftinê û ji min re ye hêsir, qêrîn û vedenga min, ji min re ye mirin û xwedawîkirin, ji min re ye ku sibe nifşek bibînim, Ji min re ye ku sibe nifşekî bibînim şahî û serkeftinan çêdike. Ey nifşê mizgîniyê, nifşê serkeftinan, nifşê kar û xebatê, ez dengê nerazîbûna we me, çirûska we me, bêdengiya we me, ta kesa we me, hinekî ji we me, ez hûn im, Dilê min awaza kevnariyê ye hay ji helbestê hebin ta hûn hebin.